Lîstik û yarî. Bilîze bi yarî bibe pîsivik. Şerê dijminê xwe bike pir bi rik. Sivik bike dilîzê li xwe agadar. Bizane li ku ne heval û neyar. Çira ez dibêjim bibe lîzevan? Ji bo ku di şer de bibî pehlewan. Lebatê di laşê te de girs û hûr. Bi pêş ve herin ew çi xurt û stûr. Di rojên şeran de dibin alîkar, ji hawîr ve êrîş dibin serneyar. Bi lingan tu lê de bi dest û serî, eger ku wesa zanibî şerkerî. Heçî lîzevan in çeleng û şiyar, dizanin hemî lîz û xapên neyar. Şiyar be li dostan biparêze xweş, li hember neyaran çeleng û keleş. Cihê ku weza ye tu êrîş ke ser. Berî ku tu êrîş bikî xweş ke şer. Bi lîz û bi yarî dibî pehlewan. Çilo bejn û bala dibin xweş ciwan. Tu cangîr mebe tim bi razan û xew, heta ku nebî pir stûr û qelew. Bilîze, bibaze bi dest û piya, eger karibî tim here ser çiya. Bibe pehlewanek sivik û çeleng, heye ku ji nişka bibî qîr û ceng. Xwe çenke, xwe bavê wekî pehlewan bide ser milên xwe çi tiştên giran. Mebe nazik û şeng û terxan û kal. Xwe hînî delalî meke ey heval. Mebêje nexweş im mebê bûme pîr. Di jînê de herdem bibe xurt û jîr. Bi lîzê dibî xortekî jîr û rind, di rojên şeran de dibî serbilind. Tu çavên xwe meşkîne carek ji kes, mihêle li laşê te bigirî nemes. Sivik be, giran be di rojên şera, tu êrîşî dijmin bike wek gura. Eger xweş bizanî tu yarî û ger, tu natirsî carek dema ceng û şer.